Beriya çendîn salan li sinorê qeza Amêdiyê rûberekê mezin dihate bikarînan bo karên kiştûkalî û vê çendê jî mifa digihande deverê. Lê di niha de sal bo sal erdê kiştûkalî bo avahiyan dihête bikarînan û êdî kiştûkal li van cihan nahête kirin. Ji ber hindê hawlatiyên vê deverê dixwazin erdê kiştûkalî bo avahiyan nehête bikarînan û erdê avahiyan bihên cuda kirin. Evî gundî Bîmzêlyo, Bonyo, ev hemî ev erdênoka obohî donoyê heta Şoreî xira totekirin cût û kêl bû. Hindet kira gundû, hindet solê kira şêv dokana gundû, dokana cih, dokana dexil. Îdor olamê lê tevê govê hemî yê biya obohî, hemî kêkê ya qeta hikûmetê Tu heywanekî tu bi baya wê dî kê Xudanê malê hez nake tu heywanî bi baya wê dî. Ev alema xir yanî bê nûke kesê çi maaş û çi ratib û çi ev tiştê wisa nebû. Bê nûke hemî bi keda milo bû, bi ser dexilûdanê bû, ser ziraetê bû. Ji ji nîskê bigire, ji nûkê bigire, ji cehî bigire, ji genimî bigire, ji hemî erda bigire. Mesela ev minteqa me ya Umêdiyê ye. Ev sibne hemî me dikire ziraet. Me dora xwe pê dikir, bê rotib. Rêveberiya Çandina Amêdiyê jî diyar diket ku wan lijnên taybet danayne ji bo hindê erdê kiştûkalî bimînît da ku ew erd hemî nebine avahî. Sebaret karînana erdê çandinê bo avaya, lijnêt berdewam hene bo cîfçûna karên van ku nehêne avakirin ev avahiya û her tiştekê dî. Dîsan projeyên girêdayî çandinê ve û samanê ajelî. Rêk nehête dan ku bihête avakirin ser erdê çandinê belku ser erdê kevir tête bikarînan yan jî berderan an ku erebî jî dibêne sexerê. Hebûna xanyan û avahiyên hikûmî li cihên ku kiştûkal lê dihate kirin karîgerî kiriye ser kertê kiştûkalî. Ji ber hindê hîviya hewlatiyan ew e bi plan û bername erdên kiştûkalî û avahiyan jêk bihên cudakirin. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.